Werin derman ken birîna, neken çeheyal û texmîna, neken xeyal û texmîna, ne xerîb im ez ji we me lê lê. Hunermend û stranbêjê bi nav û dengê Akrê û Kurdistanê Ehmed Zêbarî pitir ji du meha ye li ser cihan ketiye û ew tûşî nexweşeka giran bûye û niha bi temamî ew li karê xwe yê hunerî jî dûr ketiye. Û ew rewşa saxlamiya xwe bo me vedigêrêtin. Şevê saet du sê şevê 26ê heyva 12 ez ê nivistî bûm. Pê min wekî zerbek pê min da pê min du tibrê min peqîn. Û ez eve du heyve birîna wa çênabît eve û şekir min îna xwarê û dixtora û ez diçûya dixtora li Hevlêrê û diçûya Duhokê û Ez çênebûyme. Dixtorî exîrî raporta xwe nivîsî gotî pêtivî te biçe derve bi ca biçe Tirkiya, Urdunê an Îranê an biçî çareseriya xwe bike ew dermanê ku birîna pê te çêdikin lêre nîne. Hunermend Ehmed Zêbarî pitir ji 45 sala li stranbêjiyê dûr neketiye. Lê evê nexweşê bi temamî ew bêzar kiriye. Li gorî raportên nojdaran ji ber giraniya nexweşa wî pêdiviya ew çareseriyê li derveyî welatî werbigirîtin û ew daxwaza harîkariyê ji aliyên şolejê diketin. Sala 73 heta nû ke ev teqrîben 47 sal e min stran gotî û min pêşmergatî kirî û min zîndaniya siyasî ya dîtî û min xizmeta hunerê kurdî ya kirî. Ez hez dikim nebûm tenê bo hemû hunermenda. Her tiştekî ku bo hunermenda dikin ku ew hunermend mir piştîngî bo dikin bila berî ku bimirît bo bikin. Rêz rêzlênanek li hunermenda bête girtin. Me mûçê rêzlênanê hebû ew jî li me birî. Xwedê me hêşta min parçeka erdî wernegirtiye li Kurdistanê hemiyê. Rewşenbîrekî Akirê jî behsa girîngiya hebûn û piştevanîkirina hunermendan diket û ew bêpêtîvî dizanît hikûmet û wezareta rewşenbîriyê xwe li jiyana van hunermendan bikete xudan. Giring e ev e hikûmet ew perê harîkarî lê biket û demê lê biket û rêxweşker bît bo we dapşên ew jî di rêka hunerê xwe re û di rêka karê xwe re peyama û êş û azar û xweşî û nexweşiyê di miletê xwe hemû dinya re bigihînitin. Min pê seyr e wextê kabirayek dimirî hingî dê çend tîmsalekî bicêkin an peykerekî bicêkin. Baş e bo nê nakin ew peykerî bi jiyana xwe de bibînîtin. Min tariyê bi hetav dîtin min nezanî dinya deme lê lê loy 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 loy. Hunermend Ehmed Zêbarî xudanê bi dehan kasêt û stran û lawika ye. Bi 47 sala ew karê stranbêjiyê diket û nav û bangekê zor bi xwe peyda kiriye. Lê niha rewşa sexlamiya wî têk çûye û hejêker û dost û hevalên wî jî rojane qesta wî dikin heya ku li stran gotinê dûr nekevîtin û berdewam bît li ser karê xwe. Rîvîl cihê şêra dîtin lew dinalim hindî heme lêlê. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.